Bismillahirrahmanirrahim. Feqiyê delal, pirsê te hebin kerem ke pirsa xwe bike. Sem demokrasî çi ye xêra xwe min re bîje. Belê feqiyê delal, demokrasî çi ye em ê bêjin înşallah teala. Demokrasî şirk e. Çawa yanî şirk e? Êdî şîroveya wê, berfirehiya wê em ê bêjin. Demokrasî yanî dibê hakimiyeta millet. Hakimiyeta gel yanî bila miletê wî welatî, miletê wî bajarî hakimiyet jê re bê, ew jî wekîla ji xwe re rake, wekîlê milet ji dêl milet ve hukm li milet bikin. Yanî emr û fermana li wa bikin, qanûn û nîzama ser serê wa çêkin, bê ev tişt qenc e, ev tişt pîs e, ev xirab e, ev baş e, ev ne baş e, ew hukm bike. Eydî bû şirk. Lewra li ser erda Allah Teala divê ku hakimiyet ji Allah tenê re bê. Înil hukmu îlla lillah. Hakimiyet ne ji ti kesî re ya îlla ji Allah Teala tenê re ya. Ê demokrasî dibêje çi? Dibê na wela bila hakimiyet ji millet re bê. Millet jî wekîla ji xwe re rake, wekîlê millet ji dêl millet ve hakimiyetê bikin, rêveberiyê bikin, qanûn û nîzama emr û fermana bikin. Allah Teala vêya qebûl nake. Ev ya bû şirîk. Xwe dikine şirîkê Allah Teala. Allah Teala dibê wekî ku erd erda min a. Min kaînat xuliqandiya. Însanê tê de min wan xuliqandiya. Ê naxwe hakimiyeta ser serê van însana jî heqê min a. Kî ew însan çêkiribin heqê hakimiyetê jî divê ku ji wî re bê. Kî wê hukm li însana bike? Divê ku Allah, Xaliqê me Allah Teala hukm li me bike. Yekî weke me hukm li me bike, qîma Allah Teala nayê, ev vêya nayê qebûlkirin. Ku yek hakimiyetê bike destê xwe de, em hakimiyetê ji xeyrê Allah bikine destê hinek kesa de, ew dibe şirk. Em wan dikine şirîkê Allah Teala. Allah Teala Qebûl nake. Wela yuşrîku fî hukmî eheden. Allah Teala di hukmê xwe de, di hakimiyetê de ti kesî nake şirîkê xwe. Lê çawa di xaliqiyetê de şirîkê Allah Teala nînin, di çêkirina erd û asîmana û tiştên navbera erd û asîmana de. Lê çawa şirîkê Allah Teala nînin, di hakimiyetê de jî Allah şirîka qebûl nake, divê ku şirîkê Allah Teala nebin. Lê belê mixabin Hinek însan radibin li ser erda Allah Teala, li ser serê însana hakimiyetê dikin, rêveberiyê dikin, dibê em Rebbê we ne, em îlahê we ne, weke Firewnê Misrê got ku ez Rebbê we me, ez îlahê we me, yanî bila rêveberiya hakimiyê ji min re bê û nê qanûn û nîzamê min qebûl bikin. Allah Teala vêya qebûl nake, demokrasî şirk e. Dera ku demokrasî lê hebe, îslam lê tune, dera ku îslam lê hebe, demokrasî Dibê ku tune bê. Demokrasî hakimiyeta milet a, Îslam jî dibêjê hakimiyet ji Allah re ye. Yan hakimiyeta milet yan hakimiyeta Allah Teala. Her du bi hev re çênabin. Ê li ser erda Allah Teala heq e ku hakimiyet ji kê re bê? Ji Allah re bê an ji însana re bê? Heq e ku ji Allah Teala re bê ne wilo? Belê. Wa axiru da'wana enîlhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.